Silah roj baş hevanlo hevdarım herkes baş çen nuçen ku mecbu amade kirne dixwazim peşkeş bikim bi taybetî derbarê Rojavayê Kurdistanê de fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî daxuyaniyekî daye basa hin tedbîran dike basa hin êrişên muhtemel dike ji ciwanan re dibêje ji her tiştî re amade bin bi taybetî giringî bidin pergala xwe an neteweyî hinekî kurdewar bin rihê xwe teze bikin banga wî heye ji bo ciwanan ka min dirin çi dibêje wekî din fermandarekî din yê Qesedê daxuyaniyekê daye basa entegrasyonê dike di kîjan şert û mercan de rêveberiya Xweser Qesedê wê entegreyên hêzên hêy yên li Sûriyê bibin yan jî entegre nabin. Şert datîne pêş, şertê wan çi ne? Merû çawa dikare entegre bibe? Entegrasyon çi ye? Bana hemî behsikê ez ê ji we re bixwînim. Baş e? Yani îro bihîme di derbarê Rojavayê Kurdistanê de bi taybetî. Wekî din hin û çên din hene. Hemal bendê bin, hevalê me komîserê bûne süper. Mala wê ava. Hêzên parastina gel HPG ragihand êrişên artêşa dewleta Tirkiye li ser qadên wan berdewam dikin. Tam di vê pêvajoyê de ya. Çi bêbextin ya. Partiya Karkerên Kurdistanê çend mer beriya niha agirbes ragihandibû, pêvajoya çereseriyê niha berdewam dike, navenda ragihandinê ya çapemeniya HPG di daxuyaniyekê de agahî da dibêje artêşa Tirkiye êrişên xwe yên li hember hêz û qadên wan di nava axa Herêma Başûrê Kurdistanê de didomîne. HPG diyar kir ku artêşa Tirkiye heştê tebaxa 2025 yani beriya mehekî qada berxudanê ya serê Metînayê çar caran bi çekên giran daye ber bombeyan. Nehê tebaxê jî dagirkeran hewl daye ciyekê nû yê li qada berxudanê ya serê Metînayê ew jî li Herêma Metînayê bi cih bibin bi çekên giran bombe avêtine ser tünelên gerîla. Bi teknîkekî yani müdaxale hatiye kirin. Yani hêzên gerîla bersiv dane, müdaxale kirine. Encam herçend ney jî ji ber ku pêvajo heye pir encam naye eşkere kirin. Hêzên parastina gel eşkere kirin ku 11 tebaxê jî qada deşta Kefyayê a ew jî dikeve Herêma Garê 5 caran bi çekên giran hatiye bombebaran kirin. Rojên 18-19 tebaxê jî qada berxudanê ya girê Biharê ya li Herêma Şehîd Delîl ew jî dikeve Rojavayê Zapê 3 caran bi çekên giran hatiye bombebaran kirin. Wekî din çi heye wekî agahî ew jî di navbera 8 heta 31 tebaxê yani nava hemama 20 rojan de ew dronên dewleta Tirkiye îha sîha bi rengekî zêde li ser herêmên Zap, Metîna, Xakur, Gare, Qandîlê geriyane keşif kirine. Mala tê ava pelsa as her hevî ji bo endametiyê maşallah êtê jî hûn her hevin. Bi vî şîklî hevan egerem bidomînin mala wê ava. Baş e heman nûçeyên ku di dorê de me amade kirine hevan no. Niha hûn zanin konferansekî pêkhatiyê konferansa Sosyal Demokratan li Silêmaniyê pêkhat gelek kes hatin tevlîbûn ji Bakur, ji Rojava axaftin hatin kirin. Axaftinê xweş bûn ama tabii em zanin axaftinê dî têrê nake. Di konferansa Sosyal Demokratan de ku bi pêşengiya Yekîtî Niştimanê Kurdistanê yenekê li Silêmaniyê hatin derxistin bafil Talebanî bû serokê hevpeymaniya Sosyal Demokratan ya Cîhana Erebî. Bafil Talebanî di rojadawiya konferansa Sosyal Demokratan de ya ku siyê tebaxê li Silêmaniyê hatin derxistin wekî serokê hevpeymaniya Sosyal Demokratan a Cîhana Erebî hate hilbijartin. Wekî din di axaftina xwe de balkişandiye ser tekoşîna avakarê Yekîtî Niştimanê Kurdistanê Mam Celal û hevalên wî ew ji dibe bavê wî tevî dibêje partiya wî li ser bingeha fedakarî dîsîplîn xizmeta gel hatiye damezrandin. Bafil Talebanî di derbarê Silêmaniyê de got Silêmanî her dem navenda tekoşînê ye navenda çand û bûyeran e ne tesadüfê ku piraniya çalakvan û komên muxalefetê li vê derê ne. Talebanî diyar kir ku yeneke îro bi rihê reform û yekêtiya ji nû va tê avakirin li ser asta navnetewî jî balkişan ser du mijaran yek krîza mirovî ya li Xezayê û rewşa li Sûriyê nabe ku bersiva hovîtiyê bi hovîtiyê were dayîn yani hem êrişên li ser İsraîlê rexne dike û hem jî bersiva İsraîlê rexne dike bafil Talebanî. Muzanin ev mijarên hasasin yani merû tam di vê demê de rabe İsraîlê rexne bike weke fîgûrekî siyasî veya cesaret dixwaze haqeten.
Seroki yenekî li ser mijara Xezayê çi dibêje divê em hovîtiya heftê Oktober ya sala borî ji bîr nekin. Tamam, êriş çêbûn ser İsraîlê lê nabe ku berseva hovîtî bi hovîtiyekê din were dayîn. Her wiha pesnê dadgeha cezayê navnetewî jî da gavên nû yên Tirkiye pesnê wî jî daye. Di derbarê Sûriyê de jî diyar kir ku hêvîdara hikûmeta nû bikeve ser rêya demokrasiyê û bi ser bikeve. Tabii fikarên li ser siberoja pêkhatên welêt standardên jiyanê sîstema hukûqê dadweriyê bi taybetî jî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê tirs û fikara xwe jî anî ziman bafil Talebanî. Di dawî axaftina xwe de jî bang li Komîteya Serokatiya ya Hevpeymaniya Sosyal Demokratan ya Cîhana Erebî kir bi lezgînî li hev bicivin, planekî amade bikin û dest bi xebatan bikin, wext wenda nekin dibêje bafil Talebanî. Hevan no mijarekê din jî niha Sîpan Hemo yek ji fermandarê giştî yê Qesedê ye. Daxuyaniya wî gelekî balkêş e ji bo wî min ji we re hilbijart ka hûn çawa dibînin. Endamê fermandariya giştî yê Qesedê Sîpan Hemo bi bîr xist ku artêş teyîsandina pergala siyasî ne lewma pêwîst e destpêkê yasayên siyaseteke demokratîk were avakirin da ku entegrasyon jî pêk were. Artêşî li gorî wê tev bigere. Sîpan Hemo şeklê pêkanîna entegrasyonê jî weke demokratîk bûyîn, weke azadiya jinê ravekir, yani şertê xwe daye pêş. Şeklê pêkanîna entegrasyonê jî yani bi vî şeklî ne mümkün e ku Qesedê tevlî artêşeke Sûriye bibe. Yani ew ji bîr bikin, tiştekî wisa tune ye. Ji rêzdar Öcalan bigire heta şervanê Qesedê, YPG, YPJ herkes hemfikir e. Xeta sor a Kurdan e. Tu kesekî tavîza nade. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de vîya dixwazim hûn emîn bin jê. Em ê agahî girtiye. Digo em hin tişt zanin dibêjin. Baş yani devleta Tirkiye işê devleta Tirkiye tune xwe bibe bîne. Binêrin eger hindik di derbarê Rojavayê Kurdistanê de devleta Tirkiye tavîz hîs bikira ew qazvan rojên dawiyê gef gur li Rojava nedixwar. Behsa operasyonê nedikir. Çima behs dike? Xuya kes goh nade projeyên devleta Tirkiye. Endamê fermandariya giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Sîpan Hemo di derbarê nîqaşên li ser entegrasyonê rêbazên entegrasyona ku ew binav dikin şeklê pêkanîna wê agahî daye ajansa Anhaya. Sîpan Hemo mijara entegrasyonê wiha pênasê dike. Gotina entegrasyonê bûye rojevekê girîng. Herkes li ser diaxife lê em wekî Qesedê gotina entegrasyonê cuda fehm dikin. Ji bo me tiştekî dine li gorî têgihîştina me entegrasyona herî baş entegrasyona demokratîk e. Ev entegrasyon bi îradeya gelan li derdora hişmendiya azad kom dibe. Bi şîwazên cuda tê nîqaş kirin. Li gorî wan li Şamê dewletekî hatiye avakirin, lazim e herkes bikeve nava wê dewletê. Eger ku em pêşketinan binirxînin rewşekê bi vî awayê nabînin. Yên li hemberî me ne xwedî sîstemekî ne. Ji xwe wan xwe weke hikûmeta demkî binav kiriye. Ji aliyê zanistî ve jî hişmendiyekê wan tune ye ku rê li ber lihevkirinekê veke. Ew hişmendî li ser esasê biadê hatiye avakirin. Yani qebûlkirina hukûmdariyê. Yani nabêje were entegre bibe. Dibe were biat bike. Yani li ser esasê desthilatariya İslama eşk e. Her çi qasî hewl didin rengê xwe biguherînin, bi rengê cuda di nava tekiliyê de bin jî ew ne divê rewşê de ne ku hemû civakê hembêz bikin. Sîpan Hemo li ser mijara entegrasyona demokratîk berfirehî axivî. Çi ye? Binêrin hevan min. Em eşkere dikin ku entegrasyona demokratîk ya Qesedê behsa wê dike ji bo hemû pêkhateyên Sûriyê ye. Ji bo gelê Kurd, ji bo hemû gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê, tevahiya Sûriyê derbasdar e. Dibe ku ji bo Elewî, Durzî, Mesîhî, Sunniyan jî wisa be. Dema desthilata heyê xwegîhan astan naskirina hemû herêm û hemû pêkhateyên li Sûriyê mirov wê demê dikare behsa entegrasyoneke demokratîk bike. Lê niha rewşekê bi vî rengî tune ye. Gelek caran behsa mutabaqata dehê adarê tê kirin. Yani peymana di navbera fermandarê me
Mazlum Abdi و Ahmed El Şara da hatiye imza kirin. Tiştekî erênî bû lê rêveberiya Demkî ya Şamê ew tifaq vala derxist. Dema ev tifaq pêk dihat li herêma Beravê li Sûriyê li dijî gelê Elewî qirkirinekî mezin çêdibûn. Dîsa me şahediya êrişên li herêma Swêdayê kiriye. Paşê hikûmeta Şamê araşnivîsekê destûrî ya yek ling û teng derxist. Yani ew reşnivîsa destûrî destûra bengehîn ya Sûriye amade kiribûn em tê da tunebûn tu tiştekî ayî deme tê da tunebûn. Tu aliyên Sûriyê em jî di wê reşnivîsê de tunebûn. Niha jî radibin behsa hilbijartinên parlamentoyê dikin. Bixwe gotin ku Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevî Swêda di vê hilbijartinê de cih nagirin. Bi vî şeklî tifaqa dehê adarê vala derxist. Wan bixwe vala derxist. Ev pênc mehin em dibînin ku hikûmeta Şamê ne xwedî mantık ne xwedî hişmendiyekî entegrasyona demokratîk e. Em dixwazin Sûriyeyeke demokratîk çêbibe ku hemû pêkhate hemû milletên Sûriyê îradeya xwe tê de bibînin. Yani Kurd, Ereb, Ermen, Sûrî her wekî din karibin xwe îfade bikin. Me ji salên 1970 ve dibin sîstemekê despot de jiyan kiriye li hemberî wê şoreş bi pêş ket lê em niha dibînin ku hewldanên ber bi despotbûnê ve dîsa ber bi rêveberiyekê navendiya eşk ve dîsa hereket heye. Yani sistema berî çawa ye ya îro jî li ser rê çawî ye. Her tişt bixwe dikin. Bi kesî naşêwirin. Ji berê bêtir rewşê neyînî hene. Eger bipirsin hûn dixwazin entegrasyonekê çawa bi pêş bixin, em dikarin bi du sernavan bibêjin. Ya yek demokratîkbûnê ya duyem jî azadiya jinê ye. Em ji hikûmeta Demkî ya Şamê dipirsin ka di her du xalan de fikra wan nêrina wan çi ye? Bila ew bixwe bibêjin. Eger esasê lehevkirinê demokratîkbûn û azadiya jinê be, eşkerê ye ku ev her du xalên esasî li cem hikûmeta Şamê tune ne. Lê ji bo demokratîkkirina Sûriyê em bi hêvî ninin heval nehêja dibê. Ji bo demokratîkkirina Sûriyê em nebihêvîne. Artêşekê çawa divê were saskirin? Binêrin hevalna. Pir nema hindik maye li bendê bin. Artêşekê çawa paşê ez cî didim axaftina Mazlum Abdî ya wî girîng e. Li ser şert û mercên entegrasyonê wisa daxife heta ku di qanûnan de guhertin pêk neyê em nikarin li ser entegrasyona qesedê nîqaşan bikin. Lazim e destpêkê qanûn bêne derxistin. Rêveberiyekî were diyar kirin. Wê demê mirov dikare rewşa qesedê nîqaş bike. Niha em ji bo qesedê dibêjin parazvana destkeftiyên şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê. Eger di siberrojê de gavên demokratîkkirina Sûriyê bêne avêtin wê dema qesede wê bibe bingehê temînata tevahiya Sûriyê. Gotina entegrasyonê di cewher de gotinekê civakî ye. Niha tiştê li ser me têkirin girêdayî armancên siyasî ne. Em jî wisa lê dinêrin. Bi vê yekê wê pêşketinên siyasî ku guhertin ve guhertinê dibînin pêk werin. Em wekî qesede bi tecrübeyên heyê amade ne ji bo artêşa Sûriyê şemayekê nû çêbikin. Tecrübeyên me yên pir mezin çêbûn li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Li dijî Daişê me şer kir, tecrübeyê me çêbûn, me li hemberî rejîma Baasê şerekî mezin da meşandin. Em dikarin bibin bingeha artêşa Sûriyê. Erê rast e, wekî gava yekemîn em dikarin bi artêşa hikûmeta Şamê re meclîsekê eskerî ya hevbeş çêbikin. Pêkanîna van gavan bi armancên siyasî ve girêdayî ye. Sîpan hemû diyar kir ku pirsgirêkên pêkhateyên Sûriyê pirsgirêkên siyasî û îdarî ne. Wexta sîstemeke demokratîk bi pêş keve, sîstemeke nenavendî çêbibe, hemû herêmên Sûriyê bi îradeyekê xwe ya azad bêne temsîl kirin, wê demê artêşî li ser wê esasî ancak dikare pêş bikeve biryaran bide. Barkirina xusûsên siyasî dibe ku ne li gorî artêşbûnê be. Yani artêş ji bo parastina destkeftiyên demokratîkên civakî ne. Bi qanûnên siyasî ve tên ava kirin yani. Artêş lazim e bibe nûnera hemû pêkhateyan. Siyaset bi çi rengî be, artêşî ancak bi wî rengî dikare bimeşe. Yani artêş di xizmeta siyasetê de, di wê manê de dibêje. Heta ku li Sûriyê di meselên siyasî de gav neyne avêtin, artêş bi tena serê xwe nikare biryaran bigire.
artêş lazım e bibe nûnera hemû pêkhateyan. Siyaset bi çi rengî be artêşî bi vî rengî ye. Di hişmendiya me de artêş hêzên parastinê ne. Yekser bi hedefên siyasî ve tekildarin. Bi serê xwe tiştekî cuda nine. Sistem çi be artêş ji bo parastina wê sistemê ye. Fermandar Sîpan hemû li ser bandora hêzên herêma li Sûriyê jî got. Hûn aciz nabin ne? Aciz bûn ji me re bêjin. Ji xwe daxuyaniya fermandarê me xilas dibe, paşê Mazlûm Abdî xîtabê ciwanan dike, mühîm e. Dibêje fermandarê me Sîpan hemû, bêguman di çareserkirina pirsgirêkên Sûriyê de bandora hêzên herêmî û navnetewî heye. Lê divê mirov ji bîr neke, hêzên herêmî û navnetewî tu carî li dijî berjewendiyên xwe tev nagerin. Ev hêz dibin sedema çareseriyan. Heman demê dibin sedema kûrkirina aloziyan jî, krîzan jî. Di serî de dewletên Yekbûyî Amerîkayê berpirsyariya vê yekê digire ser xwe. Yani berpirsê vê meseleye. Li Sûriyê ya herî bi bandor heta berpirsyarê guhertina ku tê meşandin koalîsyona navdewletî û tevî Amerîkayê. Daxwazên me ji hêzên Rojavayî ew e, yani hêzên Ewropa û Amerîka ew e, ji bo xwe çi pêwîst dibînin ji bo milletê Sûriyê jî awî bibînin. Mesela Amerîka di nav gelek zanist, teknîk, qanûn, heq, hukuk da ye, lê li welatê din alozî têne avekirin da ku karibin berjewendiyê xwe bidin meşandin. Tişta daxwaz dikin azadiya gelan e. Ji bo me tişta esasî parastina nirxên civakê ye. Hêviya me ew e dewletên Rojavayî yani Amerîka, Ewropa hesabên xwe yên aborî li ser hesabê gelên li vê derê nekin. Baş e? Hesabê xwe aborî li ser hesabê gelê vê derê nekin. Yani milletê van dere birçî bihêlin, aboriya xwe jî bilind bikin. Yani mesela etik û exlaq da behs dike. Pir bi zimanekî dîplomatîk behs dike. Di 15 salên Sûriyê gelên herêmê gelekî şer, xirabî, kuştin, koşberî dîtin. Em niha jî vîya dibînin. Em ji polîtikayên hêzên navnetewî qut ninin. Bêguman rola dewleta Tirkiye di Sûriyê de girîng e. Em dixwazin bibêjin me wekî qesê de tu carî ji dewleta Tirkiye re gefekî çê nekiriye. Me gef ava nekiriye. Em bawer dikin ku hebûna gelê Kurd temînata demokratîkirina Sûriyê ye. Bi qasî ku em hesabê Kurd, Ereb, Elewî, Durzî û Mesîhiyan dikin, em ew qasî jî hesabê gelê Tirkmen jî dikin. Eger Tirkiye li Sûriyê aştî aramî dixwaze, wê aştî aramiye li Sûriyê ji bo Tirkî jî bibe bingehê ewlehiyê, wê demê lazim e çi bike? Lazim e Kurdan ji bo xwe xeterî nebîne. Lazim e bawer bike ku milletê Kurd bingeha demokratîkirina Sûriyê ye. Entegrasyona demokratîk azadiya hemû pêkhatiyan ji xwe re esas digire. Ji bo hemû pirsgirêkên li Sûriyê yên herêmê re jî wê bibe çareserî. Lê eger li gorî hişmendiya biatkirinê, li gorî hişmendiya teslîmgirtinê eger xebat werin meşandin, wê Sûriye ji aloziyan rizgar nebe, nefilit de dixwazin dubare bibêjim ku hişmendiya biat û teslîmgirtinê bû sebeb ku li herêmên beravê Swêdayê komkujî çê bibin. Lê eger entegrasyoneke demokratîk çê bibe, wê hem li Bakur Rojhilatê Sûriyê hem jî li tevahiya Sûriyê alozî dernekevin, çareserî çê bibin, em di pêvajiyekê pir hesas re derbas bibin, di hedefa me de avakirina Sûriyeyeke demokratîk yekpare heye. Ev tekoşîna me gelek caran hesabê hineka xirab kiriye, serûbin kiriye, ji ber vê yekê li dijî me êrişan pêk de anîn, dixwazin li herêmê me tevlî heviyan derbixin. Hevan no. Niha daxuyaniya wî bi vî şeklî ye, dibêje ez divê baweriyê de me ku gelê me di zanebûna wê de ye, nayîne lîstika bi hebûna me bi hev re em ê bi giştî Sûrî ava bikin. Di derfeta tu derfeta me îmkana me ku em cuda bibin tune ye, yani ew lûksa me tune ye. Bi vê münasebetê diyar dikim ku di siberrojê de parastina axa Sûriyê bi vî rengî wê were pêkanîn. Hevan no, niha fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Abdî daxife. Mazlûm Abdî ji konferansa neteweyî ya ciwanên Rojavayê Kurdistanê yên li Ewropayê re peyamek bi dîmen şand. Her wiha bang li ciwanên li diasporayê jî kir, xwedî li erka xwe ya neteweyî derbikevin, vana gotinên girîng in. Abdî di peyama xwe de teqez kir ku piştî 14 salên şer dijwarî Sûriyê êdî nikare vegere sîstema berê. Lazim e Sûriyeyeke nû ya demokratîk û ne navendî were ava kirin. Her wiha got
ew divê qonaxa nû de beriya diyalogê hewl bidin destkeftiyên gelê Kurd biparêzin heta dawî. Mazlûm Abdî diyar kir ku her çendî ev meh yani ev çend mehin li Rojavayê Kurdistanê agirbesekî heye jî, aramî heye jî lê xeterî jî heye. Metirsiya êrişên nû tim heye li ber derê me ye. Mazlûm Abdî got em wekî hemû tekoşerên vê dozê divê ji bo her tiştî amade bin. Di aynî demê de em hewl didin bi diyalogê meseleyê xwe çareser bikin. Ji bo ku şer dernekeve. Mazlûm Abdî da zanîn ku ew ê divê qonaxa nû de bi siyaseteke nû bi diyalogê hewl bidin destkeftên xwe biparêzin lê ji bo her îhtîmalekê jî divê em amade bin. Bi şervanê xwe re bi siyasetmedarê xwe re. Abdî teqezî li ser wê yekê kir ku piştî 14 salên şerê navxweyî êdî Sûriye nikare vegere sîstema navendî ya beriya niha. 14 salên şer ji bo Sûriye êdî bes e. Êdî pêwîst e Sûriyeyeke nû ya demokratîk ne navendî pir rengî were avakirin. Bi vî awayî hemû pêkhate wê tê de ciyê xwe bigirin Sûriye êdî nebe Sûriye ya beriya 2011dan. Bahsa peymana dehê adarî jî kir Mazlûm Abdî, bi xwe îmzê kir bu Ehmed Eleşara, dibêje ew çarçoveya nû ji bo hemû gelan gucaw bû. Ew ê li ser wî esasî hewl bidin, gav bi gav ber vê çareseriyeke siyasî ve biçin. Bang li ciwanan dike ka binêre. Erka ku daye pêşiya ciwanan çi ye Mazlûm Abdî? Bang li ciwanên Kurd dike. Yên li derveyê welêt, yên li diasporayê. Ez bawer nakim ku tu ciwanekî Sûriyeyî yan jî xortekî Kurd ji kêfa xwe çûbe Ewropayê. Zulm, zordarî nebûn. Yani divê şer hebû. Zulm û zordarî hebû li Sûriyê. Hûn bi kêfa xwe neçûn Ewropayê. Ji bo jinan, ji bo mêran, ji bo her kesî dibêje. Ciwanekî Kurd li her derê be, divê li ku derê be, divê bi erka xwe ya netewî re be, divê Kurdewar be. Li ku dibe bila bibe. Çawa ku bi welatperêziya xwe jê xwedî derketin, çawa ku xwedî li welatperêziya xwe derketin, îro jî divê bi komeleyên xwe, bi xebatên xwe, li gorî şert û mercên xwe tabî, hemû erkên xwe yê netewî pêk bînin, divê ev banga min e ji bo ciwanan. Mazlûm Abdî dibêje. Niha ji bo yekê îlonê Roja Aştiya Cîhanê, Rêzdar Öcalan peyamekî şandiye û peyam anha ket ajansan bi destûra wê ji we re bixwînim ka tê de çi heye? Yani dixwazin em hema bi hev re bixwînin, baştir e. Bi vî şiklî aha ji we re em bi hev re bixwînin, baş e? Ev ajansa anha ye, dibêje ji rêbera pû peyama yekê îlonê bi bona yekê îlonê peyamekî şandiye dibêje aştiya rasteqîn dema azadî, demokrasî, edaleta civakî di hemû qadên jiyanê de ket meriyetê dikare bibe. Ji bo kesên ku aştî û demokrasiyê dixebitin tê dikoşin. Banga me ya ji bo aştî û çareseriyekê demokratîk ne gaveke siyasî ya ji rêzê ye, gaveke stratejîk e, qonaxeke dîrokî ye. Bi vê bangere hem li Tirkiye hem jî li seranserê rojhata navîn deryên serdemeke nû ya ji bo jiyanekê demokratîk ya ser bingeha aştî heta dawî hatine avakirin ku wê şûna şer û wêraniyê bigire. Yani deryên serdemeke nû vebiye ku divê serdema nû çi dibe? Jiyanekê demokratîk a serbengeha aştî heta dawî wê ciyê xwe ji şer û pevçûnan re, ji wêraniyê re dibe, yani şer û wêranî ciyê xwe ji jiyanekê demokratîk û bingeha aştî re bihêle. Duê manê de dibêje. Ez bawer dikim veya nivîsa wî Tirkiye, Kurdiya wî ewsa hatiye nivîsandin. Yani deryên serdemekî nû vedike jiyanekê demokratîk ser bingeha aştî heta dawî hatine vekirin. Baş e? Yani dişûna çi de? Dişûna şer û wêraniyê de. Ev ne tenê daxwazeke, rastiyeke şember e ku divê bi derfetên xurt, bi gavên pratikên ciddî were avakirin. Ji ber ku aştiyeke rasteqîn tenê bêdengbûna çekan yan jî bi dawîbûna pevçûna nîne. Aştiya rasteqîn wê demê pêkan e dema azadî, demokrasî û edaleta civakî di hemû qadên jiyanê de ava bû. Veguherîna civakî ji bo gelên me ne tenê mafek e. Di heman demê de pêwîra sereke ya serdema nû ya pêşiya me ye.
Aştî demokrasî nirxên azadiyê wê bi tekoşîna gelê me teqez mayînde bibin, di nava jiyana civakî de ciyê xwe bigirin. Ev welat êdî wê bibe welatê wan kesan yên ku aştî û jiyana demokratîk hem wekî mafê xwe hem jî pêwîra xwe dibînin. Bi wesîleya yekê îlonê ez bang li gelê me dikim, xwedî li vê pêwîra dîrokî derkevin, meşa azadî, aştî, hêj bêtir mezintir bikin, di wê baweriyê de me ku hemû kes wê ciddiyeta vê serdemê fehm bike, xwe li ber çavana derbas bike, li gorî ruhê aştiyê tev bigere, bi vê baweriyê ez û hemyan biheskirin û bi rêzên xwe yên bêdawî silav dikim. Abdullah Öcalan girava İmraliye. Vaya jî tiştekî bi vî şekliyê nûket ajansan binêrin di rêza yekem de ye. Pelsa as mala te ava her hebî ji bo endametiye ew endametî ku dirê çêdibe hevalino li ser rûpela sereke a YouTube'a min ciyê fotoğrafê min ê aliyê rastê kelekê linkeke ye. Linka YouTube'ê û pê lê dikin vebjêrk têne pêşiya we. Êdî hûn çawa bixwazin hildibijêrin ka plan û projeyê me hene wê çawa bibe. Hevalê maşallah mala te ava baş e ew jî wana her du endametî ne. Îje wisa zêde bexweş e. Ez xatir ji we bixwazim hevalino. Em bêjin li ser xêrê be em hêvî dikin siyaseta Amerîkayê, em hêvî dikin siyaseta İsraîlê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de, em hêvî dikin siyaseta dewleta Tirkiyeyê di derbarê Rojava de biguherin. Kevirekî serê dewleta Tirkiye ve kevirekî li serê wan keve werin ser hemdê xwe, werin ser rêya medeniyetê û dev ji Kurdan berdin. Gev tehdît, hinekî baqil bin, maqbûl bin, însan bin. Hêviya me ev e. Bi van hêviyan em xatir ji we dixwazin. Dem baş.